John Kerry, Wezîrê Derve yê welatê Amerîka di hevdîtinekî rojnamevanî de ragihand ku welatê wî û her yek ji welatê Îranê û Rûsya piştevaniya danûstandinên aştiyane dikin, ango danûstandinên Cinêfê û dibêje armanca wan ew e ku veguhestina siyasî li Sûriyê bi ser bikeve û serbar dike ku eger Esed pabendiya xwe nede diyarkirin ku ew ê encamên danûstandinan qebûl bike, Rûsya û Îran êdî piştevaniya wî nakin. John Kerry her wiha dibêje ku Esed nema dikare rêveberiya Sûriyê bike. Ji ber ku gelek tawanên cengî wekû pêkanîna komkujiyan di derheqa welatiyên sivîl de her wiha madeyên kîmyayî jî bi kar anîne. Ji ber wê yekê Esed nema ew kesê ku hemî xelk li ser razî bin ku bimîne serok ji Sûriya pêşeroj re. John Kerry di dirêjahiya axaftina xwe de dibêje ku eger Esed li ser desthilata Sûriyê ma û qonaxa veguhêz hat têkbirin wê şer û pevçûn li Sûriyê rû bidin û planên Amerîkî yên yedek jî hene û serbar dike ku Esed kêşeya herî mezin e di danûstandinên Cinêfê de. John Kerry her wiha dibêje, ji ber ku her yek ji welatê Erebistana Siûdiyê û Qeter û Îmarat û Tirkî tekezî li ser qonaxa veguhêz li Sûriyê dikin, divê ew qonax bê bicîkirin. Ji aliyê xwe ve Serokê Rûsî Vladîmîr Pûtîn ji kenala Rûsya El Yom re ragihand ku ew li Sûriyê piştevaniyê didin rejîma Esed ji gelek aliyan ve û serbar kir ku hêjta zû e ku ew bêjin Sûriyê wê temamî çareser bibe. Hêjayê gotinê ye ku şanderê navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan Dîmistura duh ragihandibû ku danûstandinên Cinêfê wê di sêzdehê vê mehê de werin ektîvkirin.